Tîva 62 de hatime vira. Hatime gundê Nûrnîsê. Min aqa pes xwey kiriye, dewar xwey kiriye, ez bûme malxê min biye. Aqa pes dewar xwey kiriye. Min diçûme çiyê, ji çiyê dihatin, min aqa penîr davî tê de. Ez tenê bûm. Heft zarê min bûne. Zarê min hûr bûn. Ez hatime vê derê, êdî zar min re gihîştin. Min zarê xwe dane mêr. Min kurê xwe zewicand. Şikirnanga zarê kurê min sê zar in. Neviyê min neviyê min min qîzê xwe dane mêr. Neviyê min şikir 18 hev e. 25 nevî çirkê min in. Du qîzê min çûne Gêrmanyayê tev neferê xwe gişke bextewar in. Vê derê ji dem şixulê mal dikin. Bûka min mal dan, neviyê min mal dane. Kurê min nagan naxebite. Kurê min wede da sezonê diçe Ursê tê tê. Vê derê jî pezê xwe dikin, dewarê xwe. Ê penîrê xwe dajimê difiroşim, ber bazara xwe dikim. Dibime bazarê, dibime bazarê, tên ji mal dikirin dibin. Yê zehf tên ji mal dikirin dibin. Kilîntê min tên ji mal dibin. Ez dibime bazarê. Bi kirçiyê penîrê min gelêk e. Penîrê min rind e. Çawa ji bavê ji min penîrê min rind tê, penîrê min xirab nayê. Çawa ji bavê ji min de. Nîvî heye penîr da derman dike penîr, penîr qîçik be lê ya min na. Ya min çiya ye, erdê vira rind e, penîrê min qîçik tê. Penîrê min ser nayê. Wextê malxê min ê xweş bû. Ez 20 salî diçûme çiyê tevî cînarê xwe, tevî heval hogrê xwe hineke mayîn cî datin. Ewana ser fêrmê dihatin. Lê ez na. Heta sed, dused pezê min bû. Heta deh, panzdeh çêlekê min bû. Min ancax mala xwe dikir. Mala xwe da, mala xwe dadanî. Ez ji çiyê dadigeriyam. Çiyê dadigeriyam. Qedrê malxê min hebû. Defa bû, daweta bû. Şîn şaya bû. Ez bûk ji Baysizê, Şircana Talînê gundê Baysizê. Ez birme Xûgasyanê, bûk birme Xûgasyanê. Xûgasyanê ez tîva 67 hatime vê derê. Tîva 67 hatime vê derê. Vira rind e, ne xirab e. Em tenê heft heşt mal in Şêxê Şêxûbekran e. Mirîd ceme tune nin, malê pîra ceme tune ne. Ciyê me rind e, ne xirab e. Pêş de gundê Başsizê heta sed malî bîye. Heta sed malî bîye gundê Başsizê, Şircana Talînê. Mala xezûrê min heta çend mala çûbûne aliyê Lêlnakanê. Çûne aliyê Lêlnakanê. Wê derê hatibûn kiribûne ser de wekî hûn Êzdî nînin. Ewana gotibû em Êzdî ne. Gotibû na hûn Êzdî nînin. Ewana bona Êzdîtiyê bona Êzdîtiyê evana aksor kiribûn. Hetanî 17 18 sala aksor kiribûn. Paşê aksoriyê vegeriyan hatin. Vegeriyan hatin, hatine dîsa cihê xwe çûne Lêlnakanê. Çûne Lêlnakanê. Lêlnakanê ez êdî bûk çûm. Xwesiya min mir. Xezûrê min mir. Me ji Lêlnakanê anî gundê Baysizê. Gundê Baysizê hed kir. Em gundê Xûkasyanê bûn. Maleke vira bû. Mala Hemîdê Ozman. Na, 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 na. Ewana sa hatibûn, hatin malê, xanmanê wan malê tune bûn. Koç kirine çûne wana. Mala Hemîdê Ozman vira bûye. Êdî mala me hatibû. Malxê min hat wek çû gundê Erzinî nêrim wek qeşêx Şêxbeg re tune bûne. Temame mirîd bûne, asorî bûne. Hate vira kurapê wî bû êdî go ez ê ji xwe ji xwe kurapê xwe bigirim herim. Şêx Şêxbeg re ne. Em hatin mala hertiyê min hatin. Pey me mala hertiyê min hat. Paşê mala xwişka min hat. Mala du xwişkê min hatin. Yek ji Baysizê hat. Yek ji Baysizê hat. Yek ji Tolkê hat. Ciraşênê. Ji Ciraşênê hatine vira. Ji mala kurê xwişka min, mala xwişkeke min sê mal çêbûn. Sê mal lev zêde zêde bûn. Zêde bûn. Lê mala xwişka min ewana hatine ser jî ewana mane. Belê gele rind e. Ev vê derê rast e. Em ne hema ça divê maleke lê harî ça xwişk biran e. Tevî gundê Ermenî cînarê min cînarê min zaf baş in. Gi hev re xwişk biran e. Em ça divê Ermeniya aqa hev re baş in, em ça divê xwişk biran e, bê mane neferê malek e, ne ku çiqa êzdî me. Ez rast dibêjim birê min. Temam ji şêx in, şêx ji Şêxbek re meriyê hev in. Mirî di nav de tune nin, pîr di nav de tune, ma gundê me de em hev re gelê baş in. De zanî ez çi bêjim, neferê min baş in, neferê min xirab nînin. Neviyê min nanga diçe hamal starinê, kurê neviyê min ê dinê diçe şikolê. Pere destê min danin. Bûka min baş e, bûka min rû nade zarê xwe, nade zarê xwe. Bûka min wekî cîkî de here ne, divê mama ka pera ez herim. Ez wekî diçime gomê nav heywanê xwe. Gazî min dikin divê mama inê were pera bide zar zar diçin. Kurê min tayê tenê kurê min xaxa jî. Navê Şêxû Bekir kurê min xaxa pera min dixwaze ofta xwe dajo derdikeve diçe. Neferê min gele baş in. Neferê min gurra min danin. Neferê min gurra min danin. Lema jî mala min baş e. Hev re heyf in. Gurra hev danin. Neferê min nexir. Wekî neferê min ew dest cihalan e. Cihal baş in. Cihal baş in. Gurra mezin nadanin. Gurra mezin nadanin. Lema jî mezin baş e. Şikir nav dengê zarê min hene, nav dengê neviyê min heye. Xwe malxê min temam zan tiştekî poy tê tune be. Mekteba gundê Nûrnîşê nav Ermenistanê ji wan mekteba yekemî ye ku zarê êzdiya bibe xort bibe qîz ji tîva 2007 de şikol xilas kirine û hînbûna xwe dane qulxa mezin yan îda çi ewna xwestine. Ji tîva 2003 de heta tîva 2004 de ez hîn bûme mekteba gundê Nûrnîsê. Paşê xwe paşê wê min hînbûna xwe de daye zanîngeheyê zanîngeheya Rewanê niha kursa çara me hînbûna xwe zanîngeha şehir qebûl dikim. Ez vê mektebê dixwazim dersê zimanê êzdîkî bidim çimkî zarê me êzdîya vira nihe deha zar in û dixwazim zimanê dayikê bizanbin û zimanê dayikê bizanbin, qewla bizanbin çimkî vira hîn dibin tenê zarê şêxa, şêxê Şêxûbekr im, zarê Tirêqa. Me re gelê lazim e wekî zarê me zimanê dayikê rind bizanbin wekî zimanê me inda nebe. Em zimanê xwe xwey kin, hez kin, pê zimanê xwe xeber din. Qurna 21 seva miletê êzdî hînbûn pitî seva tê seva qura tê seva qîza pitî hînbûn bibe cî pêşiyê. Ez gele şeme wekî gundê me de qîzê me êzdiya xilas kirine şikolê pênc qîzê me êzdiya şikol xilas kirine û paşê piştî şikolê mektebê şixulê xwe dane zanîngehê Êrîvanê. Hînbûn seba me, seba keşka, seba xorta tî bive cî pêşê. Em tî gele bivînin hînbûn hînbûna xwe tî gele bixebtin ser hînbûna xwe û pêşê pê bîr nekin zimanê xwe êzdikî, zimana zimanê dayikê. Ez koma pênca me dixwazim îşkola êzdikî hîn bim. Ez koma sisiya me dixwazim êzdikî hîn bim. Ez koma pênca me dixwazim êzdikî hîn bim. Ew zar ev ew zarê me êzdiyan e kê dixwazin hîn bin zimanê êzdikî çimkî ewa pirsa xîretê ye. Ez jî ça xwendkarê vê şikolî dixwazim zarê me êzdiyan re zimanê êzdikî bidim. Tev sê zaran e ev sal du sal em virin disa cefa ye jîn cefa ye nebijim ne cefa ye jîn cefa ye. Cefa bûna wî xebat tune ew tune bira seng jîna wî xaliyê va bostên erd çiya banî em diçine çiya sal du sal em diçine çiyayê Martûniyê dixebitin payîzê tên lê havînê zivistanê xebat tune. Te yola diçe dibêjin Cefa ye, cefabûn gelek heye bira. Lê gunda mayîn nabe, em diçin çiya dixebitin. Baniya heyvên xwe dikin, dewarê martûniyê dibin. De yola diçin, ay da bixwazin ke ew e, nexwazin ev e. Êdî emrê gund rast e, cefa ye, çetin e. Şeher dûrî me ye, bes de yola diçin, ev e. Çewsên gaznê vira xebat tune, xebat tune, xebat tune. Wekî merî ser mala xwe bimîne, bixebite. Xebatekê hebe, gund derneyê bixebitî tiştekî zaf rind dibe. Lê wekî xebat tune Steve Baz gotî zarê xwe ji kolê derxin herne çiyê, çiyê paşê payîzê oktembêrê bên zar paşê herne ji kolê. Xintîre ew cefê wira ew e. Yana gund de dîsa wekî xebat hebe em bimînin, bixebitin, zarê me herne ji kolê wedê xwe de, wedê xwe de herne ji kolê, wedê xwe de arça kurtê xwe de kinûçe ew tiştek se ew temam ji zûrk dimînin, temam tiştine çi em. Em nikarin havînê vira namînin wekî em bêjin zar herne kinûçûnê xwe em lawaya dîrektir dikin diçin payîzê hoktembêrê paşê paş de tên. Kefê me ew e. Xwe gunda xebatine wekî er ez bimînim van hersê zara xwe kim bixebitim ça lazim e bes nabe. Bêy çiya bêy derketin nabe. Zara ji tenê bêlim nabe. Gotî ese neferê xwe bo derkevim. Bêy nefer nabe ciya. Çend ciya çûme xebat tune. Hema sa diçim têm hamarê me hel didin em ê têlê xin lê têlê naxin. Xebat tune wekî hebe Pirs tune xebat em ji xebatê natirsin. Xebat lazim e. Zivistanê lazim e. Heywan xwayî nakin, heywan tune. Pê xebat tune em pê çiya ne. Cînar ne gele baş, îsal du sal ez vir im. Min xirabî cînartî neytiye. Ez ji Tolkê hatime, min xalman kiriye ez hatime vira. Cînartîke zaf baş, zaf rind. Em hev re baş, eyd be, erefat be, çûyîne, hatine, sala teze ye. Nihe dihe malên êzdî, şikir mala xwe de em hev re baş in. Xirabiya me ya sing me, xirabî hev neytiye. Wekî mirîdxane jî hebin ne xirab e. De wekî niha şêx in tene şêxaniye vira, vira tişte jî xirabî tune. Tevî Ermeniya baş. Bêjim wisa xirabî me Ermeniya neytiye. Wekî em zarê me tev şikolê ne, tev diçin, tev tên. Em jî gunda çûyne, hatine, em cînarê me file ye, em mala xwe tesmîl dikin, diçin. Xirabî me cînartiya xwe neytiye. Wekî em bêjim mala xwe tesmîl dikin, diçine çi, em jî dîna welê ve heta em tên. Ça mala wan, ça heyatê wan dinêrin. Çiqa qeweta me digihîje, rojê êzdî dibe, eyda Xidirnewî be, tê sala teze be, kiloçê serê salê be, em ça lazim e, çiqa qeweta me gihîştê, nabêjim em ça lazim e dikin, çiqa qeweta me gihîştê karê were em qirarê xwe bîr nekin. Zar tu mala de wekî tune ne tiştekî rind e. Zar mala de hebin, zar kulîrka malê ye, tişabûna malê ye, wekî mal bê zar be ne tiştek e. Wekî jiyîna benda rind be zar çiqa gelek weqa rind e.